Çîrokek din jî çîroka dîk û rûviyê ve ye. Rûvû tabî pir qurnaz in le wekî ne tên zanîn. Rûvû û dîk ve rast hev tên di rê de. Tabî rûvû jî birçî, rûvû dîk re diwê ez ki te bixwim. Dîk diwê ya tamam min bixwe. Ama diwê soda jî înê. Em herin li miya înê bikin, li miya cumê bikin dûra min bixwe. Rûvû diwê tamam. Ê diwê em çito bikin? Diwê soda siwê dîsa were vê derê. Diwê em tev ev herin. Û siwe diwê rûvû dîsa tere mêze dike ki Dîk xwe avêtî ser darekê, gilûcikê herî jor û di wir de rûvi tere dîk wir de duyînê. Divê çi dikî xorizî paspalî? Dîk divê wale rind im, rûvî qurnazî. Divê tu çi dikî? Rûvi divê wale ka dake ez ki te bixwim. Te daha war gotû. Dîk divê yaw kanê em ki herin li miyê cumê bikin. Rûvi divê tamam dakeve em herin li miyê cumê bikin. Zikî xwe de jî divê hêla carê tu dakeve ez er li miyê ra te bidim. Ki war divê ji dîk jor de divê ca bisekere ka min tiştik dî. Dê ji dûr ve du siyarî û tejikê ve tê. Te me çi do ew dê siyarî û teji rûvû dengê navê wana dibîze hemen didi dîzika baz didi û direve ji wê derê. Û dîk lê dû rûvû de ew dike divê ha rûvî qurnazî tu ye bixwe xorozî paspalî le ew jî ji te re nesîb nabe û dîk heyata xwe ji rûvû xelas dike bi vî avayî. Çîroka me rast, me xar tasik mast, guhtera tiliya xwe delast.